Robert Ford, balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê axifî. Ew ji nêzîk ve dizanê li Sûriyê çi dibe û çi nabe, lîstik çawa ye. Çi dibêje? Dibêje Rûsya dixwaze civînekê di navbera serokên Sûriyê û serokê Tirkiyê de çêbike. Lê dibêje ez bawer nakim ev di demeke nêzik de pêk were. Robert Ford her wiha got, Erdogan û Esed tenê li ser redkirin û tunekirina rêveberiya xweser li Sûriyê li hev dikin. Dibêje di demeke nêzik de Amerîka ji Sûriyê dernakeve lê eger PYD û YPG ji Amerîka bixwazin ku ji Sûriyê derkeve, îhtîmaleke mezin e wê demê Amerîka ji Sûriyê vekişe. Robert Ford got, PYD dikaribû di navbera Washington, Şam û Moskow de hevsengiya xwe biparêze, balansa xwe biparêze û rê li ber êrişên berfereh yên bejayî yên Tirkiyê bigire. Dibêje, nûkirina rêkeftina Adana wê xizmeta nêzikkirina Şamê û Enqerê neke. Li gor gotina wî, Rûsya û Sûriyê naxwazin şerê PYD'ê bikin û Rêveberiya Xweser jî hîn jî maye. Hikûmeta Sûriyê nikare Qamişlo bixe bin kontrola xwe. Robert Ford dibêje nikare Deraa bixe bin kontrola xwe ku nêzîkî Şamê ye, wê çawa bikaribe Qamişlo bixe bin destê xwe ku 400 kîlometran ji Şamê dûr e. Li gor gotina wî Beşar el Esed ji bavê xwe Hafiz el Esed fêrî sebrê bûye. Ji bo hevdîtina li gel Erdogan jî dibêje lezê nake ji bo ku hinekî bikaribe qezencan ji Erdogan bi dest xwe ve bîne û bihêle ku Erdogan tenazulatan ji Esed re bike. Ji ber wê yekê jî daxwaza hevdîtina li gel Erdogan red dike. Rêveberiya Xweser dibêje Tirkiye dixwaze jêrxaneya Rojavayê Kurdistanê wêran bike. Hevseroka Desteya Rêveberiyên Xwecihî li Rojavayê Kurdistanê Îlham Mutlî dibêje Tirkiye gelek cihên xizmetguzariyê li navçeyên wan bombebaran kirin, topbaran kirin, wêran kirin. Îlham Mutlî herwiha diyar kir ku Rêveberiya Xweser ji bo parastina xwe li hemberî êriş û tehdîdên Tirkiyê jî amadekariyên xwe kirine. هدف تركيا هي ضرب البنية التحتية وهذا ما رأيناه. Armanca Tirkiyê ji navbirina jêrxanê ye. Ev yek jî me di dema dawiyê de dît. Çawa Tirkiye dibistan û nexweşxane û navendên bizîşkî û gelek karên xizmetguzariyê li bakurê rojhilatê Sûriyê kirin armanc. Eger çi êrîşek li navçeyên bakurê rojhilatê Sûriyê bê encamdan, em dê dest bi dest li hemberî wa êrîşa rawestin. Em û Hêzên Sûriya Demokratîk eger çi dijminkariyek bibe, helbet gelên Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk wê yekdest bin, tevî ku em ti şer naxwazin ne ji Tirkiyeyê û ne jî ji ti dewleteke din li cîhanê. Em şer naxwazin. Lê eger Tirkiye berdewam be û bixwaze êrîşekê li ser van navçeyan bike û di gef û binpêkariyên xwe de berdewam be, Li dijî van navçeyan êdî em ê amade bin û em ê bi berxwedana xwe bi ser kevin. Îro li pêşiya Konsulxaneya Amerîka li bajarê Dusseldorfê Almanya ji bo nîşandana nerazîbûnê li hemberî êriş û tehdîdên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê mêtingek çêbû. Di mêtingê de ku ji aliyê hejmarek kesayetiyên ji rewenda Kurd hatibû lidarxistin amadekirin, di êrişên Tirkiyê li ser herêma Rojavayê Kurdistanê hate şermezarkirin û ji civaka navdewletî hate xwestin ku rê nedin Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê topbaran û bombabaran bike. Hevkara min Ala Şalî li wê derê bû, zanyariyên zêdetir di as layfekê de dide me. بەڵێ ئێمە هاتنەتە شاری دوسلدۆرف لە بەردەم قونسوڵخانەی ئەمریکی لە شاری دوسلدۆرف خۆپیشاندانێکی کوردانی ڕۆژئاوا هەیە لێرە کە داوایان هەیە لە قونسوڵخانەی ئەمریکی و لە هەروەها پەیامیان هەیە بۆ حکومەتی ئەڵمانیا کە ڕێگە نەدەن چی دیکە کە تورکیا هێرش بکاتە سەر ڕۆژئاوای کوردستان بە تایبەتی عەفرین. با خۆیان قسە بکەم بزانم داوای ئەمان چییە. سڵاوتان لێبێ. ئێوە ئەمڕۆ کۆبوونەتەوە داواتان چییە لە قونسوڵخانەی ئەمریکی و لە حکومەتی ئەڵمانی؟ ئەم دخوازن وەک مەکتوبێکی ژ دوستت مە ئەمێرکا. Wekî çavekî li me li Rojavayê sekin, ev tiştê ku Tirkiye û terorîsta li Efrînê û li Serêkaniyê û Gurrespiyê dike, keltûrê me, kevnetûrê me, darê zeytûnê me, her tiştî me li Efrînê gî çapan kirine, hinda kirine, dizi kirine. Ev ê xelkê îtîqal dikin li bin bi tuhme û bê tuhme. Navan de ser wa derdixîne, xelkê çopmîş dikin, hinda dikin. Ev Zûrê li miletê me dikin, kesî di bin kûna de, di bin avê de mane, ew jî bi topa û bi topa baran dike ser miletê me Kurd. Em dixwazin mektûbekî bişînin ji Amerîka re. Ev jî kesî terorîst e, kesî ke Ixwan Misilmîn û Cebhet Nisra û ev ê Emşet û Hemzet û ev ê Baqî Lwexsexat wekî Ereb dibînî evî gor Efrînê hiştine, evî gi demê wan ji Erdogan tên, ew ya demê terorîstê dike û navê terorîstê me Kurda dike. Ev terorîstina heta nika di Efrînê bi navên pir hebûn wekî Cebhet Nusra û Daîş û Hemzat û Emşat ev nokî tevehev kirin bi navê hêzê hêzê Cêş ew Sûriyê azad kirine, ew yeka em şermezar dikin. Em dertên ji bo ku alemê ew kesî dostê me li helfê NATO, li Elmanya, li li Amerîka ku zanibe ev tiştê ku dibe li li Rojavayê Kurdistanê tiştekî em şermezar dikin, em dibên ku parêz bikin wekî Li li ezmana tiştekî parêz bikin ji ber ku teyarê Tirkiyê nema li ser erdê Rojava derbas be wekî ku çitunî li Kurdistanê ew çêbûye ji ber ku selametiyê miletê me Kurd em miletnî aştî ne me ticarî me nexwestî kuştî me nexwestî em şerî kesî bikin em dixwazin şer ji xwe parêz bikin ev ê ku şerî me dikin yê em miletekî Bi azad diîşin, bi aştî diîşin. Em dixwazin milet alem gi wekî me jî li cîhanê gi wekî me biîşe. Em dixwazin va zulm û zorê ser Kurdan rakin û ev e. Înşallah em ê her demê berdewam bikin. Em ê derkevin li ser wê tiştî bang kin û înşallah jî illa em ê bi ser bin bijî Kurdistan. Zor spas. تورکیا ئەندامە لە ناتۆ و هەموو وڵاتانی جیهان دەبینین کە تورکیا چی دەکات لە ڕۆژئاوای کوردستان. ئێوە لەو باوەڕێدان کە دەبێت ئەمریکا، وڵاتانی ئەوروپا چی زیاتر بکەن بۆ ئەوەی ئەم هێرشانە بوەستێنرێت؟ بەلێ، بەلێ، وەک em dizanin Tirkiye endamekî NATOyê jî, endamek gelek girîng e di NATOyê. Îro NATO wek Almanya, wek Fransa, wek Amerîka dikarin êrîşî dewleta Tirkiyê biskînînin bi wê hawî ku firokê herêmek firok qedexe ji bo Rojava pêk bînê. Lê mixabin bercewendiyên NATO îro tev bercewendiyê Tirkiyê ku dihêlê gelê Rojava bibe bindest bibe qurbanî vê şerê gamarê Tirkiyê. Em hêvîdar in, em hêvîdar in. Banga me ji bo Amerîkayê hew e ku Dostaniyê Kurda nefroşê. Îro Kurd dostê herî dirust Rojhilata Navîn ji bo ji bo Amerîkayê Kurd in. Îro Kurd ti xiyanetî bi NATO re û bi Amerîka re nekirine. Em hêvîdar em. Em hatine îro ber Konsoliyê Amerîka, em bangawaziyê Amerîka dikin ku Kurda nefroşê ji ber ku dirustirîn dost ji bo Amerîka Kurd e li Rojhilata Navîn e. Kurd nefroşe tu و ئەم هێرشانە ڕابگیرێ. ئێوە پەیوەندیتان لەگەڵ ماڵبەتی خۆتان هەیە لە لە ڕۆژئاڤا یاخود لە عەفرین چی دەبێژن ئەوان؟ بەلێ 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 ئیرو تێکلیە وەل مالباتا من li Efrînê heye mixabin naxwazin navî xwe jî aşkere bikin naxwazin agahî em bidin çapemeniyê ji ber ku zordarî gelek mezin li Efrînê îro li Efrînê guherandinek cewherî çêbûye ji destê çeteyên Artêşa Azad derketiye û ketiye destê terorîstên Cebhetul Nusra. Lê mixabin berdewamî dizî, talankirin hîn dewam e. Em wek dizanin niha mûsimê zeytûna li Efrînê gelek dizî tê çêkirin. Hema tikê hesab ke 50% heya 60% ji mûsimê zeytûna tên dizîn û dikefê berîkê çeteyên wan. Mixabin, mixabin, mixabin Tirkiye wek sîwanek dide wan diza. Û diziyê mûsimê zeytûna bo miletê me dike. Ez îro ji herêmê Efrînê me, ji navçeya Bilbilê me, heta roja îro li gundê min, gundê Şêxûrzê, em nîz em nîzkê sê sê 300 malbat in, heta sê 300 malbat di malbat vegeriyane, di malbat û hew di malbat in ne xwedî milkê xwe ne, ne xwedî darê xwe ne. Bi tenê ji malbata min, ji malbata min nêzî 1500 dar hatî birandin. Bi tenê 1500 dar hatî birandin. Gundê me Bi temamî perçeyê jor hatî wêrankirin bûye bingehek ji bo artêşa dagirkeriyê Tirkiyê û gundê din jî hinek erebê hewirde yan jî erebê mistewtin anîne û kirine û nahêlin milet here ser milk û malê xwe. Baş e. Dayîn pirsiyam li berrêztan ewe ye, ebêt. خەڵکی ڕۆژاوا لە ئەوروپا چی بکات چونکە ژمارەیەکی زۆر ئێستا لە ئەڵمانیا بە زیاد لە یەک ملیۆن کوردی ڕۆژئاوا ئێستا ڕووی لە ئەڵمانیا و ئەوروپا کردووە بەتەمان ئێوە یانی چی بکەن بە گرنگە بۆ ئەوەی ڕای گشتی ئێستا بێنە سەر خەت و هەروەها چی دیکە ئەتر ئەو هێرشانە نەکرێت سەر ڕۆژاوای. بەلێ بەلێ وەک ئەم دزان بێتری یەک ملیۆنی کوردی ڕوژاوا لە نها ئێستا لە لە ئەڵمانیا ژی هەیە ئەم هێڤیدارن ئەم هێڤیدارن و ڕەجای مە ژی ژ بو کوردێ مە یێ ڕوژاوا هەیە هنک چالاکتر بن چالاکی چالاکی لە هەمبەری قونسولاها لە هەمبەری پەرلەمانتۆ لە هەمبەری هەر جیکێک بریار هەیە لە ئەوروپا چالاکتر بێ ئەم هێڤیدارن ئیرۆ ئەم دەرکەتنە کەمەک هندک لێ ئەم هێڤینە bi demek nêzîk em bêtir vekin çalakî belkî em dengê me bigîne Amerîka dengê me bigîne Elmanya û em hêvîdar in û em bendewarê wan in. زۆر زۆر سوپاس. بەڵێ وەک گوێتان لێ بوو ئەمان داوا ئەکەن لە ئەمریکا لە وڵاتانی ئەوروپا کە فشار بخەنە سەر تورکیا چی دیکە هێرشەکانی ڕابگرێت و ئەمان بە گەورەی نووسیانە بە ئەڵمانی نووسیانە نا بۆ لەناوبردنی یاخوڕ لەناوبردنی دارە زەیتونەکانمان.